Navê min Fatme ye û Fatmê Mihemed û ez mesela ez yanê xiradê me hebû, tiştê me hebû û sihey zarok me hene. Xwedê ê giya bêlê û ê min jî bêlê ya Rebî. Hebûn ji xwe re dişixulîn em me me kêfê xwe dikir. Û Kerdogan bi ser me de hat top û tifingê xwe barandin bi ser me de hatin. Em nizanin em kê xwe kuda xelas bikin û kuda birevin û zarokê me berbera wan û giriyê wan û û em û gîl orta hev ketin. Ma çi ji me dixwazê hev vê bava? Ma Kerdogan çi ji me dixwazê? Em hatin em bi rê ketin em derketin em li Efrînê bûn birê me hebûn xwîşkê me hebûn em diçûn cem hev em kêfxweş dibûn. Dilê me yanê me nizanî rû derê û çû rû derê çû rû îvar dibê. Û em derketin hatin em çar saeta bi rêva meşiyan bi girî û bi şên û bi qeher û bi gotin em derketin hatin em hatin gihîştin Şehba. Çi ji me dixwazê Şehba em ê rakevin em ê rabin ya Rebî her rok bi me saleke her şevek bi me saleke qiçikê me gîl pîşa me herimîn kî pereng perengî bûn kî nesax ketin çi ji me dixwazê kî di bin vê kûnina de em gî dişewitin kî tehmûl dikê Kerdogan tehmûl dike, wele dewlet tehmûl dikin. Ma dewlet ker in, ma kûr in. Lê bi çav in, lê nabîsin înşallah nabîsin. Û em dixwazin em vegerin Efrînê xwe û em ê li vira li ber xwe bidin û heya dilopik xwîn di me de heye û em ji vir dernakevin illa vegera Efrînê. Illa vegera Efrînê ha. Û Kerdogan çi ji me dixwaze niha? Înşallah bi ê Xwedê Em ê vegerin û em ji vir bi derekê de goçber nabin. Goçberiyê me vir besê me ye. Çar sal in e em tehmil dikin ji bo Efrînê, ji bo Efrînê, ji bo Efrînê. Royê me, royê xwe çû derbas dikim. Em bi girî derbas dikin, em bi qeher derbas dikin, em bi şewatê derbas dikin. Ne merîkî me li dûr me, ne xwişkik me, ne birayê me, em bi tenê xwe. Em dîsa gî wek xwe û bira ne. Bes sebra me nayê li vi derê. Wela her rok bi me salek e, wela her şevek bi me salek e. Em nikan derbas kin. Bi me zehmet û zor e. Çi ji me dixwaze hev? Ma dewlet haqa sa nabînin yarin bila me vegerin Efrînê me. Haqa zarok dikevin, haqa Ma dilê kafira bi va zarokina dişewitin, didin ser destê xwe û digerînin. Va zarokina didin ber qurşîna û top û tivinga. Ma qe wijdan bi vî re tune. Ma qe bi dewleta re tune. Û em yatir mixeyem ma çi zembî me ye, eceb em çi bor ser me hano kirine. Malê di me ar berdanê, malê di me talan kirin. Ma Xwedê vê zimana da me, em bibîn çi yanî em bi xwe çû bikin? Bila Xwedê ev zimana nedaba me. Ma çi heqî kêl me ye nikanê ji me bistînê. Em îro di vê çadirna de em gi kal bûne, pîr bûne, em nikan herin, werin. Daxa hejîrayê, daxa tiriyê em tiştekî ne dibînin, ne zanin. Di nav vê kelebna ewna de, çadirna de îşê me, zembê me çi ye? Gi ne Umil Mitehîdê bi me den dike, ne dewletek bi me den dike, ne filanek bi me den dike. Her kesek heqî xwe ew dike. Em jî heqî xwe dixwazin. Em jî dixwazin heqekî me hebe. Ma zimanekî me hebe. Ma Xwedê hev zimano da me. Em bên çi yanê? Bila Xwedê ziman neda bo me. Tirkiyê bi hiretiyê xwe, filan bi hiretiyê xwe, filan bi Ma çi ew e? Her di riya gumpo gumpo nav çavê me dixînin. Orta qiçikê me hûrik ji tirsa re gi dîn bûne gi qetiyane gi derbûne. Çi yanê zembê me çi ye? Vê zembî bi me dikin, vê întizoriyê bi me dikin, vê heqaretiyê vê dewletna li me dikin. Em zimanê xwe dixwazin, em malê xwe dixwazin, em hinek goçber bûne her yek li derekê ketine. Cenazid me li vir no tên veşartin, îşê me li vir de no tê ew kirin. Ma çi zembî me heye? Miriyê me orta em nizanin em kê dikukin. Me rêkê miriyê xwe şoş kiriye. Yek dikeve wir, yek dikeve wir, em kê ser rûyê îdê hen ser mirîkê xwe em nizanin em kê kudan. Ma zembê me çi ye? Em fehm bikin zembê me çi ye bila vê dewletna ji me re vê zembî me hewl din. Lê em rûyê xwe bi çi derbas dikin? Bi qehrê, bi girî, bi filên, bi dera em derbas dikin. Emrê wekî me pîrjin û herê di vê ewê kevê, di vê çodirno kevê, di vê derno kevê, em ê vê çodirno ne. Me gî hewşê dixwe hiştin, molê dixwe hiştin, ji pê me re or berdan molên me yonê cidoyê hev.